Dem û çaxên we xweş bê hevalên min î biaqil, jîr û zane. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî Gulberoj bûye mêvanê gundekî gelekî xweş. Navê vî gundî jî Girzîro ye. Em ê derbasî nav zarokan bin û meyze bikin û bi hev re van zarokên şêrîn nas bikin. Ka werin em bi hev re derbas bibin. Li van zarokên şêrîn meyze bikin çawa tên pêşiya me. Dem baş. Baştir. Hûn çawa ne? Baştir. Ka wer kom bibin werin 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 de de de. Navê te çi ye? Navê Dilovan. Dilovan navê gundê we çi ye? Girzîro. Girzîro. Îro jî Gulberoj bûye mêvanê we. Ka em ê meyze bikin hûn jê hatîne? Aferin. Ka werin kom bibin de de. Ka wer navê te çi ye? Navê Dilovan. Dilovan. Dilovan emrê te çi qas e? Heft salî. Dilovan tu ji kur tê? Kurdistanê. Hê? Kurdistan. Tu ji başûr hatiye vir. A. Tu hatiye mala kê? Hê? Tu hatiye mala kalkê xwe? Mm. Mala kalkê te xweş e? Mm. Çi li mala kalkê te heye ku ew qasî xweş e? Mala kalkê kê li vir e? Yemen. Kawer, kawer. Çi xweş li mala kalkê te heye li Em vir? ji xwe re em derkevin dilîzin Erê. û em em derkevin em dilîzin û em çin çîka dikin. Ta hûn bernameyê me nas dikin? A. Bernameyê me temaşe dikin? A. Gulberoj xweş e? A. Niha zarok hemû we temaşe dikin ne? Ka ji zarokan hemû bi dengekî bilind bê werin gundê me? Werin gundê me! Merhaba. Ehla wsehla. Navê te çi ye? Navim Sîlav im. Sîlav. Sîlav çi qas navekî xweş e. Tu wata navê xwe nas dikî? Çi wata navê te ye? Navê min wel Gulîzer, Sîlav. Yanî watayê Gulîzer e? Hê? Ya jî ji te re dibe Sîlav û Gulîzer. Mena wê çi ye Sîlav? Tu nizanî? No. Vê carê tu çi ji dayika xwe pirs bikine? Sîlav emrê te çi qas e? Emrê min heşt e. Çi kirasê te xweş dike Sîlav? Çavê te spehîne. Sîlav, navê gundê te çi ye? Navê gundê min Girzîr e. Girzîro ye. Va ez îro hatime, ez hatime gundê Girzîro ez we nas bikim. Ne? Ehla wsehla. Hûn bernameyê me dinerin? A. Tamam. Lê aniha dixwaze zaroka re yanî gundê xwe bide naskirin çi li gundê we heye? Gundê me çêlek hene, baz hene, dar hene û lê mezin e. Tu çi dikê di nava gund de? Kêfa te gelkî ji çir tê, tu sibehê rabê tu çi bikê? Tu roja xwe çilo derbas dikê? Em ji xwe bileyzin, derkevin û lê em li ji xwe dinyayê bibînin. Hûn ji xwe dinyayê dibînin dema hûn dilîzin ne? Lîstikê we çi ne? Çavçînkê. Çavçînkê û çi jî? Tapasa kuça. Çi? Tapasa kuça. He, ez vê lîstikê nizanim. Ka ji min re bê ev lîstik çilo ye? Yê were erdê tê pay kevê te tew tiştê xwe lê dayî bê çavê wî. Bes ku çû ser kevirekî tu nikavke çavê wî. Tapa li ser? Kuça. Kuça ew devera bilind yanî? A. Jê hûn jê re dibêjin kuça ne? A. Tamam. Û çi jî hûn dilîzin? Xanîşok. Xanîşok. Xanîşok çi ye? Em holê xanîkê xwe dideynî û cilkê xwe. Ême em jê re dibêjin xanîka. Em dibêjin em xanîka ji xwe re dilîzin. Hûn dibêjin? Em em çi naforê bîra carna xanîşok carna bêtibiyût. Navê lîstokê we gelkî xweş in. Dengê te jî xweş e? Strana de. A. A. De ka ji min stranekê jî bêj. Silavên evînê ji te re dişînim Xweşiya dilê min bû ez te bibînim Kevokên evînê ji te re dişînim Ji bona te rû rastin bê axîne. Her bijî. Lê te stranê zaroka ezber kirine? No. Biner, di temenê te de gerek tu YouTube vekê stranên zaroka hene, ê Zarok TV hene ne? Ez dê ser Zarok TV serê televîzyonê dikim. Tu temaşe dikê Zarok TV? Kîjan film kertonê gelkê hez dikê? Zarok TV. Erê film kerton derdikefin ne? Kêfa te gelkî ji kîjan film kertonê war tê? Yê yê zaroktî va. A. Heme. Tamam saet xweş. Ya te xweştir. Dem baş. Hera. Navê te çi ye? Şana. Şana. Ma navê te çi xweş e. Emrê te çi qas e Şana? Deh. Deh salî. Şana destpêka ez hatim gund û zarok hemil kur bûn. Dewrê bûn. A. Tu jî dirê dewrê. A. Dewra çi ye? Hûn diçin çi dersa çi? Em diçin îngilîzî û riyadiyat û erebî. Ha yanî hûn zimanên cuda dixwînin ne? A. Tamam dibistanê we jî nêzîk bûne ku vebin ne? We hazirtiyê dibistanê kirine? A. Te çi hazirtî kirine ka ji min bêj? Çanta, defter, qelem, xerîtik, lunchbox, qenîn ev tiştê wilo. Te ev hemû kirîne? A. Dema tu çê medresê tu çi hez dikê dixê lunchboxa xwe de? Tiştê sihî. Tiştê sihî her bijî. Yanî tiştên ku ne yanî zirarê li zarokan nakin ne? Tiştên çawa? Sêv, moz, xox, pirteqal, hewl. Çima gerek zarok her tim fêkî bixwin û tiştên baş? Ji ber ku tiştek ji wan nayê û tiştê sihî pê nexweş nakevin. Her bijî eferim. Lê gelek zarok dema em hatin em devê deriyê dikanê bûn ne? Min dît ewqas zarok dihatin tişt dikirîn. Tiştên em bêjin yanî zirar in ku zarok gelekî bixwin diranê wan xera dibin. Tu jî gelkî dirê dikanê? No. Çima tu gelkî narê dikanê? Ji ber diranên xira nebin û ji ber ez nexweş nekevim. Her bijî eferim. Niha hevala te got em lîstika dilîzin di gund de. Hûn kîjan saetê derdikevin dilîzin şana? Şeş, 6:30. Şeş, 6:30. Şana, xeyalê te hene got mezin bibe mesele. Niha tu di vî gundî dibistana xwe dixwînê ne? Tu di vî gundî de te berdewam kir, te xwendina xwe xelas kir. Tu dixwazî bibê çi? Seydelanî. Seydelanî, ê ku dermana difiroşê ne? A. Çima? Ji ber ku ez alemê, ez dermana bidim wa baş bibim. Her bijî eferim ji te re. Li vê derê seydelî heye? Dermanfiroş heye li vir? No. Hê? No. Li gundê we tune? No. Ê hûn çawa dikin kesekî nexweş bikefê? Em karin mehelê xwe bibin mebedê. Girkêlegê. Hûn wa ji vir dibin heya girkêlegê. A. Ê dema tu mezin bibê û tu ji xwe re dermanfiroşekê vekê ne, dixwazê li gund bê? No. Çima? Ez dixwazim mebedê bim. Ê na, biner, dema ku li vir tune bê, dema tu mezin bibê, tu vekê bera li vir bê ne? E. Ma vekî niha zarokek nexweş ket û li vir tune bê. E, vir tune bê. E, Heya hûn bigihîn girkêlegê gelkî bi teavê ne? A. Îcar gerek li vê derê hebe. A. Her bijî dengê te xweş e. A. Ka ji min jî stranekê bêj. Bêxem li rewş e, şêrîn û xweş e. Sê şana. Niha wê şana stranê bêje dema stran got hemjêr çepkaxin. Lê bera dengê te bilind be ne şana. De yala. Bêxem li rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bêxweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê kurdî. Her bijî, eferim jêr çepkakê xurt lêxin. Saet xweş şana. Saet xweştir. Merhaba. Merhaba. Navê te çi ye? Navê Elend. Elend. Navê te? Lîlo. Lîlo û Elend. Hûn dibin çi hev? Hê? Hûn dibin hevalê hev? Emrê te çi qas e? Hev qas. Û ê te? Hê? Emrê te çi qas e? Pênc salî ye. Tu ji Elend meztir e bi salekê. Elend hevalê te hene? A. Çend hevalê te hene? Çar in. Ê min şeş hevalê min hene. Ê te çend in? Çar. Çar navê wa çi ye? Ev hinê hevalê min. Ev hinê, ka vê hinê ka wir. Ka wir, ew wir tijî vir, wir tijî vir, ev tijî vir. Navê te çi ye? Hozan. Hozan, te hevalê Elend e? Hûn. çi dilîzin tu elend? Em ji xwe va da dilîzin. Kêfa te ji elend re tê? Tu elend hûn kengî derdikevin ji xwe re dilîzin? Em hesira derkan dilîzin. Tamam. Tu elend ka ji wir tiştekî bêjim. Hûn heywana bi xwe dî dikin lawirê we hene? Çi heye pisîkê we kûçikê we çi? Hene. Çi hene? Pisîkê me. Pisîkê we hene. Pisîkê we hene Arîn. Arîn pisîkê we hene. Arîn pisîkê we hene. Te navê wa he Lîlo. Navê Lîlo. Lîlo te pisîkê te hene. Te navê wa kiriye çi? He? Navê pisîkê te çi ne? Pişû. Pişû. Te navê nav pisîkê xwe kirine? Pisîkê me hene piçûçkin ev qas kin nav li wan nekirine. Te nav li wan nekirine. Pisîk çi dengî derdixin hûn dizanin? Çi? Miyaw. Kûçik? Mijaw. Ew. Û berxik? Me. Dibê me? Berxikê we hene? Ne. Tamam. Berxik çi didin me? Yê me hene yê me. Hê bise berxik çi didin me? Şîr. Şîr didin me û çi jî didin me? Goşt? Goşt û şîr ne? Mirîşk çi didin me? Hê? Hê ku jêka hez dikin? Tamam. Hûn hemû bi hev re zanîn bistirên? Tamam. Ez îro hatime gundê we ne? Û kamê bi hev re strana em çûn gund mala kalo bêjin. De? De ya me yek, du, sê. Em çûn gund mala kalo, mamo metîk û xalo. Jangir mala kalo, mamo metik û xalo, bihar gul gul û giya, çûne nav berx û miya. Bihar gul gul û giya, çûne nav berx û miya. Piştî kar berx û pez, me şehîd daye Newrez. Piştî kar berx û pez, me ferî daye Newrez. Balê kerê min î reş, alî kerî yek zebeş. Balê kerê min î reş, alî kerî yek zebeş. Êvarî çûne mala me dametî ku xala. Êvarî hatin mala me dametî ku xala. Jiyana gunda xweş e, mirov li wê rû geş e. Jiyana gunda xweş e, mirov li wê rûgeş e. Her bijî! Ka bi hev re ji çepka xin. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Rehîme. Rehîme, tu çikek çikek xweşik e, emrê te çi qas e? Pênc e. Pênc salî, ew çi destê te de ye? Ew bavê min e. Bavê te ji bo çi xistiye destê te de? Ji xwe. Hê? Ji xwe. Zanî ji bo çi dixin destê zaroka de? Bila. Ji bo çi? Ji ber nizanim çi ye. Tamam tu çû malê ji bavê xwe pirs bikine. Bila. Tu hatiye dikanê. A. Çi xweş li vê dikanê heye? Ê tiştê xweş hene. Tiştê xweş tu rojê çend cara tê? Em carê çin ya bixwam carê tên vê dê. Kêfa te ji xalo re tê xwediye dikanê? A. Dema tu tê wilo ji xalo çi der dibêje? Heneka bi der dike? A. Der dibê çi? Ê henetê xwe min tê. Henekê xwe te dike. Kêfa te ji xalo re tê? A. Tiştê xweş dadixê? A. Tu rojê çend cara tê û xalo dibînê? Em sê roja. Rojê sê cara tu tê. Ji bo wilo diranê te hemî xerab bûne. Diranê te ji bo çi xerab bûne? Nizanim em helaw xatiye rehabûne. Helaw? Kêfa te ji helawê re tê? Bine. Xerbî, xerbî û aşîtî ne? Aşîtî hiş çi dikin? Aşîtî hiş moza dikin. Hiş moza dikin? Wala aşîtî hiş helawê dikin ne? Û xerbî hiş çi dikin? Hiş zehterê dikin. Zehter. Kêfa te zehterê tê wala helawê? Zehter. Ê wala tu ne aşîtî ye. Îro em ê te bi xwar bibin. Ne? Em ê meyze kin bê rastî jî tu xerbî ye te aşîtî ye. Ne? Hevalê te hene? A. Tu hevalê xwe çi ne çi tên çi dikin çi dikirin ji dikanê? Em ji xwe re patatoka wa dikirin. Patatoka. Ê bes ma patatok her tim baş in. A. He. Xalo tu tiştê baş didê wa ya na? Hewa Xalo divê tiştê baş didim wa. Zarok hiç tiştê baş dikin ya yê ne baş? Yê baş. Yê baş, aferin. Gerek zarok sibehê rabe çi vexwe? Şîr. Şîr. Şîr û çi? Şîr û taştiya ew. Şîr û hêk û taştiya xwe bixwe ne? Tamam. Gerek zarok xwarinê çilo bixwin? Ê adî dixwin. Ê baş ne ê qewet. Kêfa te ji kîjan xwarinê tê? Hê? Şîv ew. Erê, tu dixwazî dema daîmen dayika te xwarinê çê bike, tu çi xwarinê behtir hez dikê? Ê cam carê ji min re xwarinê çê tê. Erê wek çi? Metelûn ew, carê doş ew. Kêfa te ji doşt re tê? A. Gelkî wele piçkî? Piçetî. Kêfa we ji goşt re tê? Çi xwarinê hûn herî behtir hez dikin? Goşt. Vî gundî hûn hemû ji goşt dikin? A. Hûn aşî tîne? Kêfa we ji helawê tê? Wa kêfa we ji helawê tê. Çima ê te ji zeterê tê ez nizanim. Kêf kirasê xwe şikil te kiriye? Ê min xwe tiliya. Dengê te xweş e? A. Tê ji min strankê bêjê? A. De ka bêj. La şêrê ra şêrê ra şê Dilê min ser te tê şê ziman xweşê Rabû rabû bide min lê ra şê Ay bide delê hewşê. Tamam. Saet xweş. Ya te xweştir. Yala bay. Merhaba. Navê te çi ye? Ehmed. Ehmed. Ehmed ser biskilêtê xwe û çi ku derê tê? Ez Riyalî tê. Emrê te çi qas e Ehmed? 11. 11 salî. Ehmed, ez te tiştekî bêjim dema min li wê derê çîrok digot te jî hatibû te guhdar dikir ne? Te tu ji çîroka hez dikê? Çima dema min got hûn ji çîroka hez dikin te cî de got a şengê û pengê bêjin. Kî ji te çîroka dibêje? Cam. Diya te ji te çîroka dibêje. Dayika te çi çîroka ji te dibêje? Şengê û pengê û qalûkê nanûkên. Ê û çi jî ji te dibêje? Xilas. Xilas. Şengê û pengê tenê ji te dibêje. Û ya Ta Ehmed ka ji te pirsekê ji te bikim tu di nav gund de çi dikê tu hevalê xwe çi dilîzin hûn kengî derdikevin kolanê ji xwe re dilîzin? Esra em talê ji xwe re dilîzin. Talê talê yanî çi? Tibê. Yanî gok ne? Temam. Çi jî? Û çavçînkê. Çavçînkê. Û şirta heramî. Şirta heramî. Ka ji te tişkî bêjim. Tu hevalê xwe lîstika biskilêta jî dilîzin. Hê? Û çend kes lîstika biskilêta dilîzin? Kî yê herî xurt e? Lorenza. Ê? Û Ciwana. Erê. Gundê we xweş e. Hûn herî behtir zarok li kur kom dibin hûn rehet in dema hûn dilîzin. Xwarê ji xwe dilîzin. Dema hûn gokê dilîzin kesek dernakeve ji we re nabêje ji vir her niyazê goka we biteqînim. Belê dibêjin. Kî ji we re dibêje? Cîranê me. Cîranê we. Çima her tim wilo dibêjin? Dengê goka we nayê. Erê. Guhê me ker dibê. Erê. Dibêje ji vê de herin. Ji ber ku hûn dengekî bilind dilîzin hûn derdora xwe hemikî aciz dikin ne? Tamam. Ka ji te tişkî bêjim tu dibistanê cî hatiye yan na? Ah. Tu çi qasî tîne? Sed sedî? Ah. Eferim her bijî te re. Hevalê te jî wilo jê hatîne wek te. Ah. Tamam. Dema hûn dilîzin hûn keçik û lawik hemî dilîzin. Ah. Hûn behtir lîstikekê hûn giştî hem bi hev re bilîzin çi lîstike? Çavçînkê. Çavçînkê her Û bijî. talê. Her bijî. Topê. Hûn haj gundê xwe hene? Ah. Meselen hûn haj şînkayiya wê hene, darê wê. Ah. Darê çi di gundê we de hene? Ê tirî, ê tû, Erê. ê hinar, Niha çaxê çi fêkiyayê? hejîr Tirî û hejîr. û dara hinara Kêfa te gelkî ji kîjan fêkiyir tê? ê tirî, Tirî û çi? pirteqal. Pirteqal. Niha yê bi mator derbas bûne û li zembûrê xistine. Dema hûn dilîzin kes we wilo aciz dike? Ah. Kî we aciz dike? Gelek hene. Gelek. Kan her zarokar pê bê dema em lîstin ne ji war bêj ne ji zarokar pê bê dema em lîstin me aciz nekin. Ka ji war bêj? Dema em lîstin me aciz nekin. Lîstika me xera nekin. Erê. De yala. Ji zarokar bê bay. Bay. Zarokên şêrîn, niha ez ê ji van zarokên xweşik re çîrokekê bêjim. Hûn ji çîroka hez dikin? Hûn dixwazin kîjan çîrokê guhdar? Şengê pengê. Ez ê îro ji wer şengê û pengê bêjim. Lê bi şertê dema ku min got hûn hemû xweşik û rêzdar guhdar bikin ne? Hebû tunebû. Rojekê ji roja bizinek hebû. Sê kehrikê wê bizinê hebûn. Navê wa Şengê, Pengê û Qalûçengê bû. Rojê rojekê dayika wa çû ji bo ku ji wan xwarinê bînê. Dayika wa got lê çê nabê hûn derî ji kesîr vekin. Dema ku min li derî xist û min ji wer ev stran got, Şenga min, penga min, dayik çûye zozana, xwariye pelê kizwana, lez bikin zû bikin werin dana. Got min ev stran got hûn ê derî vekin. Wan jî got dayika xwe erê û dayika wan çû ji wan xwarinê bînê. Gava dayika wan çû û gur hat. Gur hat li derî xist. Got şenga min, penga min derî vekin. Şengê û pengê û qalûçengê got ev ne dengê dayika me ye, dengê dayika me zelal e. Rabû gur çû, hinek zeyt vexwar û hat. Gava got hat got şenga min, penga min. Şengê û pengê got dayika me ji me re gotibû ez ê strankê ji we re bêjim. Ka ê stranê bêj? Ê gur nizanê wê stranê bêjê, wê çaxê şengê û pengê go her tu gur e. Dîsa gur hat, dîsa li derî xist, dîsa şengê û pengê ko ka destê te. Gava gur destê xwe wilo kir, şengê û pengê go destê dayika me spî ye, lê destê te reş e. Go her tu gur e em derî ji te re navekin. Rabû Gur çû destê xwe li nav ard xist û hat. Gava ku hat û li derî xist, Şengê û Pengê çawa dîtin, bawer kirin û hema derî ji gur re vekirin û gur xwe avêt Şengê û Pengê û Şengê û Pengê xwar. Pişî ku Şengê û Pengê xwar, dayika wan hat. Dayika wan hat dît ku deriyê wayî malê vekiriye. Dayika wan ban kir. Got şenga min, penga min, dayik çûye zozana, xwariye pelê kizwana, lez bikin, zû bikin werin dana. Lê dît got qalûçengê tenê derket û bi lez çû cem dayika xwe got, Got yadê yadê gur hat û şengê û pengê xwarin. Gava go wilo got, dayika wa go ka gur, guwal bin darê xwe dirêj kiriye û şengê û pengê jî xwaribû, zikî wî jî nepixîbû, îcar nema karîbû go rabê. Dayika wa rahişt meqes û çû. Dema go dît go gur dirêj kiriye, hema bi lez zikê gur vekir û şengê û pengê derxistin. Gava go şengê û pengê derxist, Ji war got şenga min penga min û li kur bûn, got me li mala kalo nîsk dixwar. Çîroka me çû zeviya, rehme li dê û bavê me hemiya. We ji çîroka min hez kir? Hûn wek şengê û pengê dema dayika we bêjî derî ji kesî re nevekin hûn vedikin? Her bijî, eferim. Dekan ha hemû ji zaroka re lo bikin. Belê zarokên xweşik me demek gelekî xweş li kîjan gundî derbas kir? Girzîro. Girzîro. Anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek dê bimînin li benda gulberoj anha jî bi xatirê we bi dengekî bilind bêjin. Xatirê we.